Em dixwazin zêdetir ji we re behsa wê yekê bikin hebûna hêzên serbazî li Sûriyê. Ji ber ku îro di nava vê civînê de, di nava vê lûtkeyê de yek ji mijarên serekî ku hate behskirin yanî yekbûna axa Sûriyê. Yanî hemû welatan tekezî li ser wê yekê kirin ku divê serweriya Sûriyê parastî be di demekê de ku gelek hêz hene li Sûriyê, gelek hêzên serbazî li Sûriyê hene. Dixwazim bi rêka vîdeolekê em behsa wan hêzan bikin ka hêzên çi welatan bi taybetî ev welatên ku îro amade bûn di vê civînê de hemû jî hêzên xwe yên leşkerî li ser axa Sûriyê hene. Em ê behsa hêzên wan bikin ka her yek ji van welatan li gorî wan zanyariyên ku hatine belavkirin çend serbazê xwe hene û li kîjan navçeyê ne. Em ê berî her tiştî ji hêzên Rûsya dest pê bikin. Hêzên Rûsya li Sûriyê li gorî wan raportên ku têne belavkirin di vê derbarê de behsa wê yekê tê kirin ku hêzên Rûsya ku ji daxwaza fermî ya hikûmeta Sûriyê di sala 2015 de hate wî welatî li gorî medya Rûsyê ku dibêje piştî destpêkirina şerê di navbera Rûsya û Ukrayna de Rûsya hêzên xwe li Sûriyê kêm kiriye. Niha behsa wê yekê tê kirin ku 60,000 serbazên Rûsî li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê hene. Baş e, em ê behsa wan navçeya bikin. Piraniya hêzên Rûsya li kû derê dimînin? Berî her tiştî ez ê behsa vê navçeyê bikim, navçeya Perava Sûriyê. Ew jî navenda Himêmîm ku bingeheke serekî ye ya hêzên Rûsya li parêzgeha Ladiqiyê. Ya din jî bendera Tertûsê ye. Bendera Tertûs ev her du li gel bingeha Himêmîm li Laziqiyê du baregehên serekî yên hêzên Rûsya li Sûriyê ye. Wekî din li Rojavayê Kurdistanê jî hebûna hêzên Rûsî hene. Bi taybetî li balafirgeha Qamişloyê ya navdewletî li wê derê jî hêzên Rûsî hene. Heta niha zêdetir ji 130 gerên çavdêriyê jî li gel hêzên Tirkiye li Rojavayê Kurdistanê encam daye. Gelek caran em dibînin ku Rûsya jî bi tena xwe çavdêrî ev gerên çavdêriyê encam daye. Ev li Rojavayê Kurdistanê. Wekî din li hinek navçeyên din jî hebûna Rûsya heye. Bi taybetî eger em behsa parêzgeha Dêra Zorê bikin li gel parêzgeha Helebê li wê derê jî hebûna Rûsya heye û bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê dixwazim amaje pê bikim li Kobanê jî hebûna Rûsyayê heye. Ev hêzên Rûsî ye. Em behsa hêzên Tirkî bikin li Sûriyê. Tirkiye jî hêzên xwe heye. Her çiqasî heta niha Tirkiye amareke fermî ya hêzên xwe li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê belav jî nekiriye. Lê li gorî hejmareke navendên lêkolînan bi taybetî Rewangeha Sûriye ya Mafê Mirovan dibêje nêzî 10,000 serbazên Tirkiye li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê hene. Piraniya wan li kû derê ne? Li navçeyên kêmkirina şer in li Bakurê Rojavayê Sûriyê, li vê navçeyê li Bakurê Rojavayê Sûriyê hene. Li gorî wan çavkariyan behsa wê yekê tê kirin ku 64 xalên serbazî yên Tirkiye li navçeyên Idlibê hene li gel Efrîn, Babê her wiha li vê derê Ezazê jî navçeya Ezazê li gel Cerablus, Girê Spî û Serêkaniyê Tirkiye hêzên Tirkiye li van navçeyan hatiye belavkirin. Dawî de dixwazim balê bikişînim ser hebûna hêzên Îranê jî li Sûriyeyê. Îran jî yek ji wan welatên ku îro beşdar bû di civîna Mosko di lûtkeya Moskoyê de. Îran jî hêzên xwe li Sûriyê hene. Her çiqas Îran weke serbaz wan nav nake lê dibêjin şêwermendê me hene li Sûriyê. Li gorî navenda Heremûn ya lêkolînan bi dehan grûpên çekdar yên Şîî, yên Îranî, Iraqî, Lubnanî her wiha yê welatê Efxanistanê jî li Sûriyê hene. Hejmara çekdarên wan grûpan tê texmînkirin ku di navbera 10 heta 20,000 çekdaran be yanî her navendek û amarekê dibêje lê ya ku herî kêm hejmar daniye dibêje 10,000 çekdar hene yên ser bi Îranê ev grûpên ser bi Îranê. Hebûna çekdarên ser bi Îranê ve bi taybetî li kîjan navçeya Sûriyê zêde ye li başûrê Sûriye ev hebûn zêde ye. Ev jî gelek caran Urdunê behsa wê kiriye, Îsraîlê behsa wê kiriye ji ber ku hêzên Îranê yên ku li başûrê Sûriyê hene li ser sînorê Îsraîlê dimînin û Îsraîl gelek caran li wê derê jî êrişan encam dide û Îran jî li wê derê êrişan dijî Îsraîlê encam dide. Wekî din jî li çend parêzgehên din hin bingeh û xalên Îranê û grûpên ser bi wê ve hene bi taybetî li Şamê. Li parêzgeha Şam û gundewarê Şamê herdukan li gel Hemsê, li Hemsê jî hebûna wê heye li gel parêzgeha Helebê, Idlibê, Dêra Zorê û di van demên dawiyê de ji xwe hinek nûçe behsa wê yekê dikirin ku heta li Rojavayê Kurdistanê jî li navçeya Cizîrê li gundewarê Qamişlo û Hezekê behsa wê yekê tê kirin ku Îran çend navend vekirine û dest bi tomarkirina navê xelkê kirine ji bo ku tevlî nava hêzên wan bibin. Ev me behsa hebûna hêzên van her sê welatên beşdar di lûtkeya Moskoyê de kir, her yek ji Îran, Tirkiya û Rûsya.